Ji 27 meha derbasbûyî heta do çarê vê mehê Êlûnê êrîşên bejahî û bi topan li ser gundewarên Til Temirê re nehatine rawestandin. Li milê bakurê Til Temirê ku niha em li ser xeta wê cudakar in, nêzîkî wê devera bakurê Til Temirên cihê şer, gundê Derdara her wiha gundê Şêx Elî jî ji aliyê artêşa Tirkiyeyê û grûpên bi ser wê ve tên tobarankirin. Li ser Bakur û Rojavayê Til Temirê li ser riya Înfor êrîşên pir giran hene. Li wê derê êrîşên bejahî pêk hatin li ser gundê Til Tewîla, Tewîla, her wiha Xemse, her wiha hinek gundên din. Di encama wê êrîşê de li gorî agahiyên ku hatine tekezkirin êrîşkar derdora 25 ya di navbera birîndar û kuştî de hene. Li aliyê din pênc leşkerên artêşa Sûriyê hatine kuştin, birîndar hejmara wan ne diyar e. Li alîkî din derbideriyek ji wî alî de hatiye kirin, ew derbiderî demkî bû û ew sivîl vegeriyan deverên xwe. Zana Umer, Dengê Emerîka, Bakurê Til Temirê.